Bi rastî şewata mekteba radyoya Arta FM em dibînin tiştekî gelekî nebaş e li derheqa ragihandina Rojavayê Kurdistanê de. Em dibînin evê radyo hekarî bû şebî ji xwe re çêkir nav miletê me de gelek gelek şerahî mujtemeyê Rojavayê Kurdistanê darî vê radyo he dikirin. Gelek rojnamenûsî tê de kar dikin profesyonel in. Karekî baş dikin, karîbûn gelek nexweşiyên miletê me heyadiyet, miheniyet bidin xuyakirin. Diyar e ev ev miheniyeta he naqedê ji wara û berî niha jî çend cara radyoya we hatibû sekinandin, çend carekî çend cara hevalê we girtibûn. Vê carê ev şewata he jî bi rastî ne şewatekî li cîkî muheded e. Ev şewata he mebna radyo hemî hate şewitandin, erşîfê wê, ecîzê wê. Yanî diyar e hinek hene ji mesleha we re ne çi tişta di vê radyoya he de hemî bê te şewitandin û bê ilm bibe. Yanî ev jî teban ev jî emelîkî meqsûd e. Yanî şewata melûmê Rojavayê Kurdistanê, şewata ragihandinê Rojavayê Kurdistanê. Em wek Sendîka Rojnamevanê Kurdistan Sûriye dibînin ev karekî herî çewt e, karekî xidmeta ragihandinê nake û xidmeta miletê me Rojavayê Kurdistanê nake.